Partiya PYD berdewam e bi êrîşên xwe li dijî Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê, ku piştî ku nameyek şand ji civaka navdewletî re û ENKSê bi girêdana wê bi terorîstan ve wesif kir, îro careke din di bin navê şehîde û xwîna wan, Saziya Malbatên Şehîdan ya bi ser PYDê ve, daxwaza sizakirina serkirdeyên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê dikin û wan bi girêdanê bi rêxistina DAIŞ'ê ve tometbar dikin. Saziya Malbatên Şehîdan ya bi ser PYDê ve li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê di daxuyaniyekê de ragihand ku Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ecinde ne ku Tirkiye û rêxistina DAIŞ piştevaniya wan dikin, lewma ne ji mafê wan e behsa şehîdan bikin. Her di wê daxuyaniyê de wê saziya bi ser PYDê ve daxwaza sizakirina serkirdeyên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ji aliyê Dadgeha Gel ya bi ser PYDê ve kirin. Berî du rojan jî PYDê nameyek sebaret taxa Şêx Meqsûd radestî civaka navdewletî kiribû û ew topbarana li ser wê taxê bi ENKSê ve girêdabû û ENKSê bi terorîst wesif kiribûn. Berî niha jî partiya PYDê serkirdeyê ENKSê Brahîm Biro, Fuad Elîko, Ebdulhekîm Beşar, Fasla Yûsif û Beşar Emîn li ser zarê malbatên şehîdan bi xiyaneta malbatên şehîdan wesif kirin û ji bo wê yekê dest bi hilmeteke nivîsandinê li ser dîwaran li dijî ENKSê kirin. Ji aliyê xwe ve Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê jî ew kiryarên PYDê şermezar kirin û bi îflasa PYDê li ser asta siyasî û navxweyî û navdewletî wesif kir. Ji ber ku PYDê tevî ku dibêje ew Rojavayê Kurdistanê bi rê ve dibe û rêveberî û federalî û kanton û encûmen bi navên cor bi cor radigihîne lê ta niha nekariye tu îtîrafa navdewletî werbigire û ji bo Cinêfê jî nehatiye vexwendin.